Welatê ku zêdetirî 12,000 şehîd û 20,000 birîndar daniye, bêguman ew ê bi ser keve, bêguman wê xwe azad bike û bêguman bi dehan û bi hezaran li ser xeta şehîdan ew ê bimeşin. Her şehîdeke li vir dilsozê axa welatê xwe ye, fedekarê dayik û bavê xwe ye, li ser hezkirina ku welateke azad bide avakirin canê xwe feda kir. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Silêman. Nav û paşnav Silêman Silêman. Navê dayikê Zekiya. Navê bav Mihemed Emîn. Cih û dîroka ji dayikbûnê Serêkaniyê sala 1972 diyan. Dîroka tevlîbûnê nehê meha yekê sala 2018 cih û dîroka şehadetê Hesekê sala 2022 diyan. Ji bo ku bêtir li ser jiyana Şehîd Silêman nas bikin, grûpa Dirbê CFM serdana malbata wî kir. Ez dayika Silêman im. Silêman me wî şand medreseyê mielim wî qebûl nekir. Ê cahil bû, zarok bû, tiştek ji medreseyê fêm nekir. Ew birê xwe bû, birê xwe birê wî ji wî mestir bû. Hat malê goye ders didayê, piştî ku ders didayê digoye la de bixwîne. Fêm nedikir, nedixwend. Birê wî lê dixist. Şîlmaq lê dixist. Min got Evdirehman li Silêman nexe. Silêman cahil e û nizane. Baba ev medrese ji Silêman re ne lazim. Tu tînî malê tu lê dixînî. Tu dilê dê dihêşînî. Na li Silêman nexe. Silêman pir feqîr bû. Yanî biçûkaniya xwe kes wek wî feqîr tune bû. Baş bû ji min jî re û ji bav jî re. Pir baş bû. Pir yanî ji cîrana re exlaqî wî pir baş bû. Pir xweş bû. Yanî tu kes mêşek jê tehl nebû. Hat em hatin erdê me hebû. Karê pembo dikirin. Avdan dikir. Sima dikişandin. Karê pembo tu we nediyê bes me diyê. Yanî zehmet bû. He pembo yanî ji avdanê qut dikirin. Emal dihatin pembo diçinîn şel dikevsandin. Şel dikevsan ne ew tenê bû ew birê xwe bû. Te malê bû. Wê çaxê xort bû. Xort bû. Em niza çend salî me erdê xwe hişt em hatin Borasê. Me bîrek îcar kir. Me bîr îcar kir ji xwe re car di pembo bû, genim bû, garis bû, ji xwe re diçandin û diçinîn bi derasê. Pembo emal dihatin, ji Kobanê emalê me dihatin. Silêman kar gelek kir. Çûkê ne bi çûkê çûk bû bes kar gelek kir. Silêman feqîr bû. Exlaqî wî pir baş bû. Yanî me wî berê wî bi ku da wê wê biçiya. Ew wê biçiyaya. Ê elhamdulillah û şikir. Silêman tu mizeretiya wî li me tune bû. Em hatin vir. Em hatin çetelê. Bû xort û di nav hevala de gelekî ma. Belkî teqrîba deh sala bûyî. Kîja gund şer lê çêdibûn, ew berê şer diketênê. Şer dikirin. Dîfaa xwe dikirin. Yanî şerê wî elhamdulillah wê çaxê birîndar nebû. Bes li Şamê birîndar bû. Şamê basek anî belkî tê bîra we. Êm tê bîra me li Ruknedîn wê çaxê dişixulî. Şixulî zewec bû jî. Şixulî ser şixulê xwe bû basek fecirandin. Bas fecirandin ew derket. Derket ev çîk giş lê ket. Birîndar bû. Heya rêvî wî ket ber wî. Textora rêvî wî giş dirûtin. Sînga wî ji vir heya vir dirûtî bû. Destî wî giş sîx bû. Destî wî ahwa bû. Dixtora got em nikarin pê. Tenê wî du cara şand Tertûs. Birî wî kar dikir li Lubnanê xort bû. Ji min pere dişand min jî didayê min digot ibnî here dixtor. Carkê li Tertûs hat girtin. Çeta wî girtin. Wî girtin got tu kurmanc î. Xortê erebar çûbû. Ew yê ereb min lawik bi wî re şîr dabû. Yanî birê hev bû. Min lawik bi wî re şîr dabû. Ê ne ereb bû şêxî bûn. Îca wî girtin got destê min li paş min girê dan yadê. Got yadê got min got la îlahe îllallah Muhammed Resulullah ez çûm. Got min ji wan re got zarokê min. Got nê zarokê min tê we de. Vana nehiştin wî bibin. Destî jî girê dabûn paş wî. Yek ji wê tê dibê çend zarokê te heyî? Dibê wele lawkekî min û çar keçikê min hene. Got wa li hev nerîn got tê dewî berdin berdin. Got neyê bira here. Got yadê ez berada. Got ne xwîn bi min hat. Ez girtim got ne xwîn bi min hat. Got heya birê min ê ereb birî wî bû. Got heya sola wan çeta maçî kir. Wan cêşê hur. Got maçî kir. Got mifta seyara xwe da wan got tî xeyo evaya seyara me ji te re wallah birê me ye. Erê kurmancî birê me ye. Birê me şîr e. Ca wî birê aviya şîr dayê. Vegerande te dî hat. Hat malê. Qiseta xwe ji mir got. Ji mir got ez giriyam. Got yabo tu biçiya min ê çer bikira. Yabo keçikê te, lawikê te, jinka te can e, min ê çawa bikira. Ez va li cem wan im, birê te ne li malê. Ka min ê çer bikira ber xêr min. Ê got yadê wa ez berdam. Got çima tu digirî? Hat xwe avêt himêza min. Wexta ez dîtim pir feqîr bû. Pir yanî selayî bû. Pir ji cîrana hez dikir. Pir ji ji melet hez dikir. Diku diçû kîja qutaa çîka hevala ew heval dibûn birê hev. Hingî feqîr bû. Hingî baş bû. Jê hez dikirin. Du car sê cara bi şev dihatin cem min bi seyarê. Ew û Silêman. Digot ya dê ev hevalê min ev hevalê min ez dihatim riyê wan min wan dixist himêza xwe min wan maçî dikir. Digot ez qurbana we bim ez kernê delal. Ez qurbana we bim emrê min di ber we dikeve. Ez qurbana we bim. Min ji wan re dua dikir. Ku ya dê ez ji hebkî qeherîm ez ketim. Ez ketim ez dox bûm ez ketim raşt me got yadê te bim textor min got na yadê ez ê ana rehet bim. Îcaza wî pênc ro bû. Pênc ro bû hevala kadrî wî dayî. Îcaza wî pênc ro bû hat malê. Min got me Silêman min got îcaza te pênc ro ye ez qurbana te bim ya bo te îca xwe hepî bireyhêne. Karek çêdibû li malê digot yadê ka ez ê bikim. Digot na yadê tu teban e. Bi ro pê di ev seleh li pê pişta te yû destkê te axwa ye. Dest misaede pêr nedikir. Giş sîx bû. Ev dest giş sîx bû. Sînga wî dirûtî bû. Rêvî wî ketibû ber wî giş textora bi dezê avêtibûn hev. Kêleka wî emelî çêkirin. Silêmanê min gelkî ezab vê mezin bû zewicî gelkî ezab xwar. Çend cara birîndar bû. Çayê şehîd ket qîza me ji ser bêjim ew deriyê hundir bû. Li alî çeta bû. Ne li deriyê derve bû. Wexta ev teqîn çêbû ev anî ev teqîn çêbû ew li alî hundir bû. Ê şehadeta wî Me nedî çawa yanî şehad dedî şehîd çû. Rabû me got hefsa xwêran got stêr teqandin. Min got lawê min çû. Ka cîran hatin cem min ku cîranê jêr dua bike belkî lawkê te sax bê. Min got mama lawê min çû. Lawê min alî hundir e. Nelarî derve ji xwe re bireve, ji xwe xelas ke û dernikar derkeve. Got îja dihatin cem min ji min re digotin, ji min re dipeyivîn, dua dikirin. Digot jêr tişta qewil bike. Min got keçê lawê me teqîna vê stêrê lawê me çeta wî girt. Dengê lawê me ket guhê min. Wexta min televîzyon vekir a kurmancî. Wexta agir berra wan da, wexta gê li wan dixist digot Allahu Ekber. Qîrîniya lawê min ket guhê min. Ez jî giriyam. Ez giriyam min got ya bo Silêman min ba kir. Min bi serê xwe girt û min ba kir. Min got Silêmanê min çû. Silêmanê me şehîd ket. Pîreka ha dihat ji min te dî ha cîran bûn, xêrxwaz bûn dihatin cem min wernek. Xêrxwaz bûn dihatin cem min ji min re digot cîranê jê dua bikî, jê bê tişta qewil bikî. Min digot yadê lawkê min çû. Ez zanim lawê min çû. Lawê min çawa girtin? Deriyê hundir de bû. Komîtanê çetê zarok bû. Komîtanê wan bû ê biçûk bû va zarokê wan bû. Got lawê min girtin û birin. Wexta şehîd ket birî wî lê geriya. Deh ro riya 11 wî dî di qebiyê dît. Qebiya cem wan nav wan de. Na wan de bû, lawik dihat, her dihat ez pê diketinê. Min digot Silê Mesûd, hevalê Baran. Digot karî te Silêman nedî? Ka lawikê min çû ya bû. Got ya dê, got em jî wek vê xelkê. Li ber sobê sekinî got ya dê, got em jî wek vê xelkê. Got min got Silêman şehîd çûye. Got ya dê me wî nedigihî. Heft esker hîn mane. Heya wa hefta derxin belkî yek ji wê ew bi. Min disekinan. Her gew dihat malê min bi vê peyvê disekinan. Ez disekinîm heya dihat. Sê çar ya jî nedihat lê digeriya. Ew û layê birê min û her du zariyê birê min û lawkê silamê cîranê me êk de em dixanî wî de. Lê digeriya. Ha dîtin. Elhemdulillah şikir me meytê xwe dît. Me wî anî. Me anî. Şehîd namirin. Namirin, namirin. İnşallah xwîna wan li erdê namîne. İnşallah wê heyfa wan bê hilanîn. İnşallah. Şehîd Silêman feqîr bû. Xilaqî wî baş bû ne îsal çend salî wî li vir e. A min wî li vir zewica. Min ji bîra kir. Min li wir ev jina wî ji vir bû. Ca wê merva min e. Bavê wê ne mervê min e. A min li vir wî zewica. Min li vir ez felah bûm. Ez felah bûm, Silêman li vir bû, min ev keçik jê xwest, min wî li vir daweta wî kir. Elhemdulillah şikir. Çû Şamê, ji xwe çû ji bo şixul. Ji Şamê hat ket nav xwend. Hema ji Şamê hat ket nav hevalan. Yanî belek teqrîba neh sala wan bûyê ketî nav hevalan. Nav wan de bû. Exlaqê wî pir baş bû. Feqîr bû. Kes jê ne yanî jê tal nedibû. Pir jê hez dikirin. Hevala pir jê hez dikirin.